Hûn Umîd Ozdax yan jî Bozdax nas dikin, serokê partiyeke Tirkiyê ye, dijminê koçberan e. Careke xwestibû biçe ser sînorê Sûriyê û mayînek jî bi xwe re biribû, gotibû ez ê vê mayînê li ser sînor deynim ji bo ku bi koçberan de biteqe û koçber derbasî Tirkiyê nebin lê rê nedabûn ku derbas bibe. Yan rê nedabûn ku mayînê bicî bike. Ji ber ku derew kiriye wî ji aliyê dadgehê ve hatiye cezakirin. Dereweke çawa kiriye ji xwe re lê binêrin. Ji bo koçberekî Sûriyê gotiye ew endamê rêkxistina El Qaîde ye. Wî koçberê ku bi navê Minar El Şamî tê naskirin gilî li Umîd Ozdag kiriye. Li dadgeha malî lê gilî kiriye. Dadgeha malî jî Umîd Ozdag bi 100,000 lêreyên Tirkî ceza kiriye. Yanî derdora 5200 dolarên Amerîkî. Minar Eşşamî xelkê Sûrî ye lê bûye welatiyê Tirkiyê û tevî malbata xwe li Anqerê dimîne. Li Tirkiyê bêhtirî 3 milyon û 500 hezar koçberên Sûrî hene. Herêma Efrînê ne tenê bi sirûşta xwe yan jî bi zeyta xwe, bi zeytûnên xwe, bi hunermendên xwe, bi folklora xwe, bi cil û bergên xwe nas kiriye lê bi rewşenbîr û kesayetiyên xwe jî nas kiriye. Yanî herêmeke xweş e. Meselen nivîskarên wê hene ku gelek berhemên hêja nivîsandine. Yek ji wan nivîskar û rewşenbîran Merwan Berekat e. Merwan Berekat bêhtirî 35 pirtûk nivîsandine. Di dema êrişa li ser Efrînê de mala wî jî hatibû bombebarankirin, wêran bûbû lê niha li cihekî nêzîkî mala xwe li çiyayê yanî Soxanekê li wê derê gundê Saxonek Soxanekê li çiyayê Lêlûnê navçeyê Şêrewayê Efrînê dimîne dixwaze nêzîkî mala xwe be hêviya wî ew e carekê vegere di mala xwe de careke din bi cî bibe.